Kîjan jin dilşikestî be. Kîjan jin porê wê kurt be. Lê porê min ala min e. Zimanê min jîna min e. Ez keçeke kurd im. Bi xwe serbilind im. Azadî her para min e. Guliyên min baskên kevokan in. Mirin li ser aniya min nehatiye nivîsandin. Naxwazim bimirim li ser riya. Naxwazim koçberî welatên xerîbiyê bibim. Sêwîbûn çima her wê para me be? Ez dixwazim jin bim. Ez dixwazim jîn bibim. Ez dixwazim bîn bibim. Ez dixwazim geş bimînim. Ji rengê buhara Kurdistana xwe bimînim. Bila deryaya aramiya min bi hêviya xwe bibe. Bila kojeyên hêviya min bi cih bibe. Ez im, jîn im. Ez im Jîna Emînî me. Jîna Emînî, Jîna Emînî. Ku cîhan seranser navê te dixwînê. Tu her şehîd dê bimînî û her em ê bi te serbilind bimînin. Her sipasî ji bo Jîna Emînî û malbata wê û ji ber her kesê ku aram e. Ez dixwazim parçeyekê diyarî Efrîna xwe bikim. Ger hûn nas nekin ez kî me? Ez Efrîn im. Ez jîn im. Hêvî me ez. Nêz dibim, mezin dibim û zê bibime azadî. Tu her bimîne serkeftî Efrîn. Dê her azad bibe Efrîn. Gelekî spas ji bo we. Bi xêrhatin hemû layenêk dekan بۆ یەکهەمین کۆنفرانسی فێدراسیۆنی ژنانی کوردستانی لە ئاستی ئورووپا. هیوادارم ڕۆژێکی باشمان لە تەک ئێوە ئازیزانە بێت. با هەزار زێ و گادەر و لاوینی ڕوونیشمان هەبێ، تاکوو ژن ڕزگار نەبێت سەرچاوەی ژین لیخنە. لە دوای دامەزرانی کۆماری کوردستان کە یەکەمین یەکیەتی ژنانی پێک هێنا و ژنان بە ئایدۆلۆژی جیا لە ڕێگەی خۆیانەوە هەم بەشداریان کرد و هەم بۆ مافە ڕەواکانیان تێیان کۆشا. ژن ژیان ئازادی تەنها دروشمێکی سادە بێ ناوەڕۆک نییە، بەڵکو ڕەهەندێکی کۆمەڵایەتی سیاسی قووڵی هەیە لە سەرەتای دامەزرانی کۆماری کوردستان و ئێستێش بووگە بە دروشمێکی جیهانی کە تەنانەت ژنانی نەتەوە جیاوازەکانیش هەڵگری ئەم دروشمەنە کە بتوانن بە مافە ڕەواکانی خۆیان دەست پیا کەن. ئەو دروشمە کوردییە و پاشان لە ناو بزووتنەوەی ڕزگاریخوازی باکووری کوردستان سەری هەڵهێنا. ڕیشەی چەمکەکانی ژن ژیان ئازادی پێشتر لە ئەدەبیاتی شۆڕشگێڕی و نەتەوەیی کوردیدا هەبوو، بەڵام پەیڕەوکردنەکەی بە شێوەی دەگەڕێتەوە بۆ ئەو تێڕوانینە سیاسییە. ئەو دروشمە لە ناو کوردەواریدا ڕۆژ دوای ڕۆژ گەشەی پەیا کرد و پەرەی سەند. ئازادی ژن لە بنەڕەتدا کێشەیەکی قووڵی مێژوویی خودی کۆمەڵگایە. بۆیە تا ژن ئازاد نەبێت و بە مافەکانی نەگات، کۆمەڵگاش بە ماف و ئازادییەکانی خۆی ناگات. چەندین هەزار ساڵە کۆمەڵگای مرۆڤایەتی بەدەست قەیران و کێشەی زۆرەوە دەناڵێنێت، بەڵام ئەزموون پێمان دەڵێ تا کێشەکانی ماف و ئازادییەکانی ژن چارەسەر نەبێت، کۆمەڵگاش ئازادی بۆ نایێ. بۆیە ئێستا ژنی کورد لەناو شۆڕشی ژینا بووگەسە پێشەنگ و کاراکتەری سەرەکی بەڕێوبەرانی ماڵ و مەیدانن. یەکێتییا ژنێن کوردستانێ ئاوا دکن. Di sala 1992 an de jî piştî li Swêdê li Elmanyayê jî Komeleya Ronahî tê damezrandin. Lê pêvajoya yekemîn a birêxistina diaspora jinên Kurd di salên şêstî û heftiyan de ya sedsala Em dixwazin di çarçoveya stratejiya hêza nerm ji bo armanca dewleta ji dûr bixebitin. Diaspora dikare dezgehsaziya projeya dewleta ji dûr temam bike. Mêvanên hêja jinên têkoşer. Di havîna 2020 an de hejmarek ji jinên têkoşer bi baweriyek mezin û îradeyek bilind li dor hevdu kom bûn. Ev jin bi dirûşma Jin Diasporayê rêk dixin dest bi xebata xwe kirin. Bi kêmtirîn derfet lê bi îradeyek qasî çiyayên Kurdistan û bi baweriyek bêdawî bi rewatiya doza Kurdistanê dest pê kirin. Dest bi têkoşîna xwe yê sivîl û neteweyî kirin. Şeş mehên temam bi karên lêkolîn, civîn û nîqaşên teorîk derbas bûn. Bi vî awayî bi teoriyek nû û bi manifestoyek zelal û hevsan xebata xwe îlan kirin. Du taybetmendiyên vê xebatê hene. Yek jê ev jin nehatin wek rêxistinên klasîk em bêjin tenê ji bo pirsa cender bixebitin. Ew bi îdîayek bilind hatin da ku bi înîsiyatîva jinê mudaxeleya xebata neteweyî li diasporayê bikin. Her wiha ji bo cara yekemîn jin bêyî piştgiriya hêz û partiyên û partiyan yan nêrsalarî bi hêz, îrade û xwesteka xwe daketin meydanê û têkişiyan. Ji aliyekî jî ev car berovajî carên pêşîn Jinan bi mêtodek zanistî xebata xwe dest pê kirin. Şeş mehan, şeş meh lêkolîn, nîqaş û nivîsên corbecor derbas bûn. Ji viya vîzyoneke nû armancên stratejîk û neteweyî jê derketin. Me têz û teoriyên xwe li ser pêşengtî û înîsiyatîva jinan berî du salan anîbû ziman. Me di wê demê de rastiyek derxist meydanê ku serdem serdema jinan e. Her wiha me pêşbînî kiribû ku wê nêzîk di bûyerên rastiya vê tesbîta me eşkere bibin. Li Rojhilat şoreşa jîna ku şoreşa jinê ye bi dirûşma Jin, Jiyan, Azadî dest pê kir. Jina bi xwe jina bi xwe înîsiyatîf xistin destê xwe û derketin meydanan. Di vê şoreşê de bi dehan jin canê xwe gorî doza xwe kirin. Bi sedan bûn qurban û bû bi hezaran jî hatin girtin. Şoreşa jîna cardên wê heqîqetê îsbat kir ku têz û projeyên me yî 2020 an çiqas rast, realîst û mentiqî bûn. Ji niha û pê de divê em Pirek di navbera xwe û dînamoya şoreşa jîna dînamoyek di navbera şoreşa jîna de çêbikin û bi hevdû re vê dozê ser bixin. Jî jinanî diaspora lazim e hemû wext xoyan bi nasnameyê xwe hîn bikin. Na wela min nasnameyê frensî wergirt, nazan frensî me. Lazim e hemû bi nasnameyê xwe hîn bikin. Jinê Kurdistanî wek di dîrokê de tê xuyakirin, ji şehîda Leyla Qasim heta Jîna Emînî dîrokek tehl e li dijî koletiyê û neheqiyê. Her sê endamên komîteya amadekar her yek ji Fayza Yûnis û ez û Veman Lîneva ku niha li Nirwêcê ye, silavê me jê re jî hene. Her sê endamên komîteya amadekar destnîşan kirin ku têkiliyên bi jinên Kurd li cîhanê re bikin. Her sê jinan di demeke kur de têkilî bi 200 jinên Kurd ên xwedî rol li diasporayê, ên rewşenbîr, ên akademisyen bi wan re têkilî kirin û yekemîn civîna xwe jî wan jinan di bîstê meha dozdan 2020 li dar xistin. Di wê civînê de jî zêdeyî heftî jin beşdar bûn. Piştî civînê jî li ser kar û xebata xwe berdewam kirin. Wê demê de betaya korona hebû. Kesekî nedikaribû bi awayekî fîzîkî civînan encam bide yan pêk bîne. Mecbûr bûn, em mecbûr bûn ku em li ser Zoomê wan panêlan, wan civînan li dar bixin. Di encama wê civînê de jî ji bo amadekirina konferansekî jinan li diasporayê desteyeke rêvebir hate hilbijartin. Ew desteya rêvebir jî ji heşt kesan, heşt jinan pêk dihat, Atûsa Muradî, Ferîba Muhemedî, Selma Ogoz, Melek Polat, Fayze Yûnis, ez û Veman Lîneva û xwişka min Karîna Reşîdova. Ev desteya rêvebir amadekariyên konferanseke jinan li diasporayê kir. Di 23 meha pêncan 2021 konferansa yekemîn a jinên Kurdistanî li diasporayê bi rêya Zoomê hate lidarxistin. Di encama wê konferansê de desteyeke rêvebir hate hilbijartin û Encûmena Jinên Kurdistanî li Ewropayê hate ragihandin. Yek ji armancên sereke yên wê Encûmena Jinan li Diaspora ew bû avakirin avakirina federasyonên jina bû. Vaya îro em dibînin yekemîn Federasyona Jinên Kurdistanî li Ewropayê tê ragihandin. Ev kar di salên 50 de karên jinan li diasporayê dest pê kir. Bi yekemîn kes Rewşen Bedirxan jina Kurd a hêja dema ku di konferansa Yûnanistanê tê de beşdar bû weke jineke Kurd û nûnera gelê Kurd bû li wê derê û bi ala Kurdistanê beşdar bû. Heta weke îro jî ev kar berdewam e wê her berdewam bê heta rojên pêş de jî. Vê federasyona nû, Federasyona Jinên Kurdistanî li Ewropayê li we hemiya pîroz dikim. Spas. Li dîrokê ket nexş û mora te, Ziyaretgeha axa gora te. Em ê çi bikin ji Kerbelayê, Dê bên tewafa biskên pora te. Azadî gotineke gelekî bihaguran e. Azadî ne bes mirov, xweza, ajal in. Çi kesê ku hebê daxwaziya azadiyê dike. Azadî yanî mirovayetî bê azadî nabê. Ku mirov bivê bi azadî bijî, bi rûmet bijî divê azad bê. Ez gotinekê tênme bîra xwe Che Guevara got dema pêş de ku tiştek li vê dinyayê meztir nîna ji hezkirina azadiyê. Lê nifret lê bê ê ku azadî ji min bir. Em çi bêjin weke miletê Kurd, weke kesên Kurd, nifret pêşî li wa dakîrkerên hovane ku dîrekt ser xaka Kurdistanê dijî. Bi xeml û xêrî, bi qam xwedî, tu yî şahzada keyayê medî. Wê beşdar bibin. Her karekî weke em bêjin heştê Adarê Roja Cîhanî ya Jinê wê karekî yanî weke kempînekî were amadekirin vîdyoa wê pêşkêş bibe. Her wesa wê Newrozeke cihekî weke gotî sentral wê were amadekirin li Kolenê. Her wesa Wê projekteke li qene li va sîwiyê me yê erde hejandinê bibê xweyî wê projektekî werê amadekirin. Her wesa ser zimanê kurdî wê karê berdewam bibê û projekt jî wê ser werê xebat kirin. Weke dî jî xwişka Feyza me gotibû em ê dîdara jinan jî yê li Kurdistanî Wê li Ewropa wê her berdewam bê û karê vê federasyonê di nav Perlemantê Ewropa de wê her demî demê pêş de wê hazir bê wê karê xwe berdewam kê. Jîna Emînî Serîda, Bêrîtan, Zîlan, Rewşan, Mîrkan Arîn Mîrkan, gelek gelek jinê Leyla Zana, Leyla Qasim, gelek jinê qehreman ji çar perçê Kurdistanê li vê riya Serxwebûnê canê xwe da. Bûn şehîdê Kurdistan. Divê em jî weke jinê Kurd em riya wan berdewam bikin, em riya wan a qedîm bi ser bixînin, em dilxwaziyê wan bi ser bixînin. Di nava dinyayê de jina Kurd di her alî de serkeftiye, di şer de, di ekonomî de, di jiyanê de, di hezkirinê de. هزریە هۆشی ئێمە داگیرکراوە، کولتوورت داگیرکراوە، خواردنەکانت داگیرکراون، فەڕش و بەڕەکانت داگیرکراون، خۆ باسی زمانەکە و باسی کولتوورەکە و باسی ئەدەبیات و شیعر و تەنانەت ئاوازی گۆرانیەکانت دزراوە. بۆیە پێویستمان بە هۆشیارییەکی ژنانە هەیە لە دونیابینییەکی ژنانەوە ئەم شتانە شی بکەینەوە بۆ ئەوەی لێی تێبگەین تاوەکو ئێمە نەتوانین تەوقی کۆلۆنیالیزم لەسەر خۆمان بشکێنین ناتوانین نزیک ببینەوە لە ئازادی. Îro rojekî zor pîroz e. Ev konferans jî bira pîroz be, ser xêrê be. Ev encamê çend sal karê hevkarê me bû û ez hêvîdar im wekî ev vî karê de berdewamî hebe. ئەو شتە دەستکردڵێکی خەڵاتی من کراوە پێشکەش بە دایکی بەڕێزی ژینا ئەمینی کەم. زۆر سپاسی هەموو لایک ئەکەم هەروا لە وتارەکانتان ئیستفادەمان کرد. سپاسیا وەت کم سپاسیا ڤا خانمێ هێژا ڕۆژا گۆمە ڕەوشەن بەدرخان دامەزران خانما هێژا مامۆستا مەی دەلالی گۆتنەک تمی تێ بیرا مد وێ کۆنفرانسێ ئیرۆ خانمێ هێژا فایزە ئەڤین ئیرۆ ئانینە بیرا م ئەمێ تمی شاگرتێ وێ دبستانێ بن شاگرتێ وێ دبستانا پیرۆز دبیستانا وا ژنێ هێژا گۆ ئیرۆ ئەو خەلات وەرگرتن مامۆستا فەرحا مامۆستا ئەز نزانم ناڤ گولبەهار ئیرۆ فایزە تشتەکی گەلەکی گرنگ کرد. فایزە و هەڤالێ و هەروەها ئەم حەمە bi hev re îro cara yekemîn xanimên hêja ku Rojava bûne piştgêr ji me re. Tiştên gelekî pîroz mîna Gulbehar, Gulîstan ku destpêka karê me li Rojava rastî îro û hemû cihê şehnaziyê ne, cihê serkeftinê ne. Ez tême çavê we hemika. Zor spas ez rastî surprîz gelekî xweş bû bes ez vê diyariyê diyarî jinê gohê destê DAIŞ'ê dikim. Hemû jinê Êzîdî ê ku rizgar nebûne ez vê diyariyê diyarî wan dikim ji ber ku. Ew ê herî ku tade li wa hatiye û mixabin ji miletê Kurd hatin jibîrkirin. Ez hêvî dikim ku ev roj em wa bînin bîra xwe û em kar bikin ji bo ku ew jî rizgar bikin. Ez jî ji dêla Seyran Xan spasiya we hemiya dikim. Şanaz im ku ez rahijim xelata Seyran Xan ku jinekî ewqasî dilsoz, ewqasî hêja û dûr û dirêj xebatekî mezin li diaspora kiriye. Spas bo. Baş xwişkên hêja. Bi rastî we ez gelek hestiyar kirim. Dil dixwest ez ane nav we de bam. Lê mixabin. Hêvîdar im rojên pêş de zor rojên xweştir em ê bi hev re bin. Ez gelek spas dikim ku we min hilbijart ji bo vê diyariyê. Serbilindiyekî gelek serbilindiyeke bi min ku min ku ez layîqê vê diyariyê bûm. Bihejîne wê desmalê elem bibînin govendê. Gulan diyarî gorê şehîdê xwe yê Kurdistanê dikim li her çar parçeyan û gula min jî bi taybet diyarî şehîdan Jin jiyan azadî serkeftin ji bo Kurd û Kurdistanê. خۆشی بکەم لە ئاغەگەلێک کە تا ئەم کاتژمێرە لە لای ئێمە بووگن و بە دڵێکی فراوان گوێبیستی تەنیا دەنگی ژنانە بووگن ئەمڕۆیان ڕێز لێنیان. Keça Kurdan ser govendê were destên bigire rindê bihejîne wê destmalê elem bibînin govendê tu delala li ser govendê were destên bigire rindê bihejîne wê destmalê.